Panela Encûmena Jina Partiya Sûriye Pêşerojê û Desteya Jin a Rêveberiya Xweser ku ji bo nîqaşkirina rewşa jin û mafên mirovan li Reqayê dar ketibû bi encamnameyekê bi dawî bû. Duh Encûmena Jin a Partiya Sûriye Pêşerojê û Desteya Jin a Rêveberiya Xweser ku ji bo nîqaşkirina rewşa jin û mafê mirovan panelek li Reqayê li dar xist. Panel bi beşdariya nûnerên Rêveberiya Xweser û partiyên siyasî bi dirûşma Azadî, mafên mirovan û misogerkirina parastina civaka exlaqî û siyasî hate lidarxistin. Panel li ser du rûniştinên sereke hate dabeşkirin û tê de behsa Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan hat kirin. Her wiha binpêkirinên li Sûriyê û parastina mafên jin û zarokan hat nîqaşkirin. Panel bi encamnameyekê bi dawî bû, ji wan encamnameyan rizgarkirina herêmên di bin dagirkeriya dewleta Tirk de ji bo aktîvkirina xalên bingehîn ên mafên mirovan li Sûriyê, bilindkirina asta xebatê, pêşxistina jinan di hemû qadan de û aktîvkirina zagona malbetê û yasaya parastina zarokan li Bakur Rojhilatê Sûriyê. 120، 150 شخصية من كافة المنظمات والمؤسسات المدنية والعسكرية.